Ji ekranê Nûçe TV dema xweş bê temaşevan û hezkerên sporê bi girîngtirîn nûçeyên sporê derbarê rewşa dawî ya sporê li pêşberî we me. Amedsporê ragihand ku futbolîstê Bulgarî Zdravko Dimitrov li gorî biryara rêveberiyê bi armanca piştgiriya klûbên herêmî derbasî Mêrdînsporê bûye. Her wiha Mêrdînsporê jî ragihand ku wan peymanek sê salan bi Mustafa Şengol re jî îmze kiriye. Amedspor veguhestina lîstikvanê Bulgarî Dimitrov ji bo Mêrdînsporê ragihand û got, Lîstikvanê me Dimitrov li gorî biryara Lijneya Rêveberiya me bi tedbîrên pêwîst ji bo piştgiriya kulûbên herêmî ji bo Mêrdînsporê hatiye veguhestin. Kulûbê ji bo hewldanê wî û beşdariya wî ya ku dema forma Amedsporê li xwe kiribû, spasiya Dimitrov kir û di qonaxa nuh ya jiyana wî de serkeftin xwest. Dimitrov bi performansa xwe ya sezona borî de yek ji lîstikvanên sereke yê Amedsporê bû. Kulûba Mêrdînsporê ragihand ku wan bi Mustafa Şengül re peyameke sê sala îmze kiriye ku di sezona borî de beşdarî şampiyontiya tîmê bûbû. Di daxwaniya kulûbê de hate gotin ku Mustafa Şengül ku di sezona borî de bi performansa xwe ya serkeftî di şampiyontiya beşdariyeke girîng dabû avakirin. Her wiha dê ji bo sezona nuh jî formayê me li xwe bike. Em dixwazin ku ev peyman ji bo kulûba me û lîstikvanê me yê profesyonel Mustafa Şengül bibe cihê serkeftinê. Her wiha em hêvî dikin ku ew bi formaya me ya sor û şîn di sezoneke serketî derbas bike. Li gorî gotegotên li ser medyaya civakî belav dibin, tê gotin ku golperêzê xwedî ezmûn Erce Kardeşler ku vê dawiyê ji Amedsporê veqetiyaye. Tê gotin ku Mêrdînspor ku beriya sezona nû hewl dide ku Erce Kardeşler tevlî tîma xwe bike. Li gorî agahiyên ku li ser medyaya civakî hatine parvekirin, tê îdiakirin ku tîma Mêrdînê nêzîkî lihevkirinê bi golperêzê xwedî ezmûn re ye. Lê belê ne ji hêla kulûbê ve û ne ji hêla lîstikvan ve derbarê veguhestinê de tu daxuyaniyek fermî nehatiye dayîn. Serokê Amedsporê Nahît Eren piştî şîroveyên wî yên derbarê pêvajoya veguhestinê de bi awayên cuda hatin şîrovekirin li ser hesabê xwe yê medyayê dijîtal daxuyaniyek da. Serokê Amedsporê Nahît Eren di daxuyaniyekê li ser hesabê xwe yê medya dijîtal de zelal kir ku şiroveyên wî yên derbarê veguhestina kulûbê de ku di bernameyeke taybet de hatiye kirin şaş hatiye şirovekirin. Nahît Eren daxuaniya xwe de destnîşan kir ku ew li ser bingeha pêşniyarên ajansa veguhestinê nake û got, Tenê kesek heye ku kulûba me de destûr heye ku pêşniyarên lîstikvanan bi rê ve bibe. Tu rêveberê me ji têkiliyên pêşniyara lîstikvanan re nevekiriye. Kesek va agahina wekî îstîxbaratê berhev dike. Bi vî rengî em girtine. Em nikarin xwe kontrol bikin. Piştî va daxuaniyan Eren li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal weşand û diyar kir ku gotinên wî xeletî hatine şirovekirin ku pêvajoyên veguhestinê ji hêla yek kesî ve tenê nayê birêvebirin. Eren diyar kir ku pêşniyarên lîstikvan û pêşniyanên veguhestinê yê ku ji hêla kulûban ve tê wergirtin, bi rêya beşa werzîşê de di rêya hewzekê hevpar de têne berhevkirin. Eren destnîşan kir ku ew armanc dike ku pêşniyarên ji qenalên cuda werin tomarkirin û bi rengekî rêxistinkirî pêşkeşî Komîteya Veguhestinê were kirin, di daxuaniya xwe de wiha lê zêde kir, Hemû pêşniyarên veguhestina yê lîstikvanan ên ku ji hêla kulûba me ve têne wergirtin, ji hêla Komîteya me ya Veguhestinê de di çerçoveya pîvanên teknîkî, werzîşî û derayî de têne nirxandin. Biryarên dawî li gorî prosedurên ji hêla kulûba me ve hatiye destnîşankirin têne dayîn. Nahît Eren daxuaniya xwe bi nirxandinên jêrîn bi dawî kir. Ji ber vê yekê şirovekirina daxuaniyê min wekî ku pêvajoya veguhestinê ji hêla kesekî tenê ve tê rêvebirin xelet e. Mabesta min ew e ku koma lîstikvanan bi rêya beşa me ya futbolê tê afirandin û pêvajo di nava avayekî dîsîplînkirî de tê meşandin. Tîma Neteweyî ya Spanyayê dest bi amadekariyên xwe ji bo maça fînala Kupaya Cîhanê ya 2026 an li dijî Arjentînê kir ku roja Yekşemê di 19 Tîrmehê de wê ev maç ya fînalê were lîstin. Ji bo maça fînala Kupa Cîhanê sala 2026 an de 19 Tîrmehê de were lidarxistin de Arjantîn û Îspanya werin beramberî hev. Cualquier caso creo que, que a raíz del que he visto el cartel, ¿no? que ha salido el, el anuncio de. 15 deqeyên pêşî di bin rêveberiya rêhener Luis de Fuente ji bo çapemeniyê vekirî bûn. Di amadekariyên berî maça yekem ya fînalê de lîstikvanên tîma netewiyê Îspanya ku koma li ser pasan de xebitîn. Lamîn Yamal û Pedro Porro ku bi hevalên xwe yê tîmê re cuda perwerdeya xwe kirin û beşdarî vê beşê nebûn. Her du lîstikvanan ku dema rûşkandinê de perwerdeya xwe berdewam kirin. Rêhener de Fuente demekê bi Yamal û Porro re nîqaş kir. Arjantîn, fînalîstê din ê tûrnûvayê, berî maça li dijî Îspanyayê, perwerdeya xwe ya yekem li Atalanta darxist. Maça fînalê ya di navbera Îspanya û Arjantînê de roja Yekşemê, 19 Tîrmehê de saet 22 de were lîstin. Maça fînalê wê li Stadyuma New Jersey li New Yorkê were lîstin. Dûmana ku ji agirên daristana li seranserê Kanadayê radibe, bandor li bajarê New Yorkê ya Dewletê Yekbûn Amerîka kir. Ji ber dûmana agir li herêma ku Îspanya perwerdeya xwe lê dike, qalîteya hewayê û dîtinê kêm bûye. Temaşevanê ja FIFA'yê jî ragihand ku hakimê Slovenya Slavko Vincent dê fînala Kupaya Cîhanê ya sala 2026 a ku dê navbera Arjantîn û Spanyayê de wê birêve bibe. Hakemê fînala Kupa Cîhanê ya FIFA'yê sala 2026 an hate eşkerekirin. Li gorî daxuaniyek ji FIFA'yê, hakemê Slovanya Slavko Vincent ku dê fînala navbera Arjantîn û Îspanya 19 Tîrmehê de li Stadyuma New Jersey ya New Yorkê hakemtiyê bike. Hakemê 46 salî yekem hakemê Slovanya ku fînala Kupa Cîhanê de hakemtiyê bike. Vincent dê di heman demê de 23yemîn hakemê di dîroka tûrnovayê bê ku fînalekê de hakemtiyê bike. Vincent got ku wî tayînkirina xwe ji Serokê Komîta Hakeman ya FIFA'yê Kolîna bihîstiye. Diyar kir ku ev biryar ji bo min şerefeke mezin bû. Hakemê Slovanî got ku di destpêkê de ez şoq bûm, paşê kêfxweş bûm. Hakemtiya fînala Kupa Cîhanê şerefeke bê hempa ye. Ji bo hakemekî ciwan ku nuh dest pê dike ev tenê xewnek e. Ez bi xwe û tîma xwe re serbilind im. Vincent serbilindiya xwe ya temsîlkirina welatê xwe di fînalê de anî ziman û got, Ez pir serbilind im ku ez Slovanyayê di mezintirîn bûyerên werzîşê ya cîhanê de temsîl dikim. Vincent berî na di fînala Lîga Ewropa UEFA'yê de û Lîga Şampiyonan UEFA'yê de hakemtî kiriye. Di nîv fînala Fransa û Îspanya Euro sala 2024 an de jî hakemtî kir. Hakemê Slovanyayî her wiha maçên komê de Brezîlya Mixrib, Urdun Cezayîr û maça Meksîka û Ekvadorê ya tûra 32 de jî hakemtî kir. Juventusê ragihand ku wan lîstikvanê futbolê Kurd Zekî Çelîk beşdarî tîma xwe kiriye. Lîstikvanê Kurd Zekî Çelîk bi eslê xwe ji Mûşê ye. Malbata wî di destpêka salên 1990 de ji Mûşê koçî Bursayê kirin û ew di 17 Sibata 1997 de li navçeya Yildirim a Bursayê ji dayik bûye. Tîma Serie A Juventus Zekî Çelîk ê 29 salî ji Romayê derbasî tîma xwe kir. Kulûba Îtalyayê peymanek sê salan bi berevanê tîma Romayê yê berê re îmze kir. Zekî Çelîk ku jiyana xwe ya futbolê li Akademiya Ciwanan a Bursasporê dest pê kir, sêzonek li Karacabey Belediye derbas kir û dû re du sîzon ji bo Îstanbulsporê lîst. Di navbera salên 2018 û 2022 de Zekî çû Lîlyê Fransayê û di sala 2022 de çû Romayê. Zekî Çelîk çar sîzon ji bo Romayê lîst, sîzon bi 45 maçan yek gol û çar asîst bi dawî kiribû. Şaredarê New Yorkê Zehran Memdanî li gel komek ji girtiyan ji bo temaşekirina maça nîvfînalê ya Kupaya Cîhanê ya sala 2026 di navbera Arjentîn û Îngilîstanê de serdana kompleksa girtîgeha Rîks kir. Şaredarê New Yorkê Zehran Memdanî li gel komek ji girtiyan maça nîvfînalê temaşe kir. Li gorî raporan ji zêdetirî sed girtiyan re derfet hat dayîn ku li salona werzîşê ya girtîgehê maçê temaşe bikin. Maç li ber projektorek mezin hatibû sazkirin û şîrketek xwarinê jî ji bo temaşevanan xwarinên sivik peyda kirin. Di dema serdanê de Memdanî bi girtiyan re civiya û axivî û tekez kir ku têkiliya wan bi bajarê New Yorkê re bi dema wan a di girtîgehê de bi dawî nebûye. Ev mirovê New Yorkê ne û ew ê heta piştî ku ji Rîksê derkevin jî wê wisa bimînin. Maça nîvfînalê ya di navbera Arjentîn û Îngilîstanê de jî 15 Tîrmehê hatibû lîstin. Temaşevanê sporê bi vî awayî em gihiştin dawiya girîngtirîn nûçeyên derbarê rewşa dawî ya sporê spas we me şopand heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.